Evar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyîne bi mêvandariya du mamostayên zor berêz mamosta Samî Rêkanî çavdêrê siyasî û mamostayê zor berêz Sebrî Silêvaneyî rewşenbîr. Babetê me yê ev rû ke anehiya xwedê dê girêdayî bîtene bi zimanê diyalogê ve li Herêma Kurdistanê. Bîtin berî çend roja zorbeya xelkê Herêma Kurdistanê dît ku dîbeytek hate encamdan navbeyna her du berêzan, mamosta Mala Bextiyar û mamostayê zor berêz Elî Bapîr. Bo yê çendê bû ku hizra em bêjîn elmaniyet û îslam çawa dê gehine yek û çawa dê di gelêk jîn di welatekê wekî welatê Kurdistanê de. Dê jimareka pisyaran ser vî babetî li her du mamostayên berêz hête kirin. Hîn hêja jî Şên bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin, sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dê hête gengeşekirin. Her du mamostayên berêz hîn gele bi xêr hatin ser sera ser çava ev rû bû êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta Samî em ê li cenabê te dest pê bikin. Em bêjîn giringiya sazkirina dîbeytên wek ku ewa berî çend roja çêbûy di kawdanekî wekî ev rû keda ku Herêma Kurdistanê tê de diborîtin. Giringiya wê çi ye? Çi pê nevê te çende piştî notê pêtiviye me yanî zî dest pê kêna vê kiriba ku xelkekî me pitir me rewşenbî kiriba ser vê çendê. Gîr û bûyne. Evrûke yanî em îhtîfaleke hindeke mezin ya dikeyin heke em bînîn belê mîdyayê xirekê me daye çend wê çendê ku du kesek bes ku ray û bîr û boçûn û qiyadî ne ku ciyaz in me ev îlama xirekî berê hingî da şûlî û piştî hingî em ê deyne şûlî wekî heş ku me me serkeftineke geleke mezin piştî 24 sala em fexrê vê beyn. Cêdaxê evrûke vî şêwe em vê teamulê bikin em tu wî astî de bîn. Evrûke miletê di Ewropê wextê birêxistina vî şêwazî yê cidabûnê û bîrûboçûnê yanî yê yê dij ê jî heta radekê gelekî mezin jî bes bexdin eve tiştekî gelekî tendurist e bes wextê dibînin miletek êk bîrûboçûn êk Serkirde û êk qiyade û êk eqliyet û êk îdeolojiye ew dibîne ev mujtemeyê nesax e. Ew rike berovajî ew wê gava şinîka lê digirin boçî em bîne êk rey û êk bîr û boçûn û em hemî mutefeqîn ser vê çendê. Hinêre we tundê ew va cîwaziyet hemî şêwa de çi astê hizrî bîtin, çi astê bîr û boçûnê dê û Masaliha heta netewe û hemî da guncin gelek bes êkbûn di biryara de wextê teslîmî qanûnê dikin a wê gavê hinê rewayet vê de gel rêxistina va fire cîwaziya nav xwe de heye. Em berê va jî ku du dê li gelê kirîn nexwe piştî 24 sala ku ev dîto hev dijî êkin an jî Bo çûnê wan wekî êk nînin heta radekê. Wekî êk nînin heta radekê ku dê berê dê li ew dê ku îlama ya vekirî dê axivin ev rûke em Yanî gelekî şanaziyê pê dibeyn. Berê hemî tiştî axivina min ser vê ye pêtiviye em pê re boçûnekê bikeyn, em hizira xwe baş bikeyn pêtiviye em 24 sala yê paş ve çûn. Sera vê qeziyê ku ev rike ne em demokratiya xwe piştevanê wê dikin, ne azadiya xwe em tama wê zanîn, ne êkgirtina xwe me parastiye heta vê gavê û em ne şiyayî ne jî teqebula yê ku du bikeyn. Em hemî gava tirsîn ku wextê duwek gelê ku du birine xwe re hema bîrê boçûnê cida bin, manayê ev e dê şerek çêbît û dê Wê cihekî de pişta pişta van û di piştîngî texwîn û emala dêrê de dan. Yanî bîtin mamosta ez ê me cenabê te gelekiş me û yana bijîn civakî heta zorbeyê hizir dikir ku dîbeyta wekî ku berî çend roja çêbûyî navbera her du berêzan de ku dê girjî çêbît yanî layengirê vî û layengirê yê dî dê dilnermî dil reqiyek çêbîtin û neşerta em bijîn mesela mezintir lê bît lê Li dîmahêkê tiştek wisa çênebû, re'î êk nînin rast e lê îhtîrama hevdu hebû, îhtîrama lêk êk û du hebû çi kêşe hind em bêjîn mezin nebû. Û mamosta jî dibêjîtin boçî dê kêşe çêbîtin, boçî em dê êk re'î bîn ew welate welatê mirî ye heker hemî êk re'î bin. Baş e heker dîmahîkê hevdijî çêba da em sax bîn yan jî heker em geştîn êk em dê her welatekê mirî bîn û giringiya vê dîbeytê nebû. Gelek spas. Kek Samî di zawiyekê re berê xwe daye, eger ez jî zawiyekê re berê xwe bidim. Zor can e, boçûn e. Em dê yek û du xwe bîkîn. Dewlemendiya Yanî em neşên li Başûrê Kurdistanê îdiayê bi kamlanebûnê bikin. Ku em kamil in û me çi nuqsanê ne ji ber ku me kêmasiyên mezin di barê deselatan de heye, taybet deselata yasayî, deselata. Qezaî, heta deselata cêbecêkirinê jî. Yanî em zanin kêmasiyê di me çi ne û em zanin ev kêmasiyê derbasî afatan bûn û miletê me ji ber dinalit. Em zanin jî me qeyranên mezin ê tên yê di aborî û yê di îhtîmala siyasî û yasayî û her wisa ev tehdîdên ku hatîn ser herêmê. Bes eve hemî ji feraxê nehatiye, eve hemî ya hatî çunkî me hind têra xwe kar nekiriye. Di barê çi de? Di barê hindek pirsên ku temasê li gel jiyana me dikit. Îro dewlet bi şerê trênan ava kirin an avabûn bi xwe bi xwe êdî hindek wesaîlî dî bû hene. Wextî di civakê kurdî de hîwar muxeyeb bit, wextî eqlanî muxeyeb bit, wextî seqafe, roşenbîrî muxeyeb bit, wextî huner û fikir û felsefa û şano û sînema muxeyeb bit, teb'en dê tundî peyda bit, dê irhab peyda bit, dê xitaba usulî bi ser kevit. Vêca ez bi çavek baştir berê xwe dim vê babetê dîbaytê yanî Kek Samî gotinek ciwan destpêkê got direng e divê zûtir me kiribaya yanî elaqeta dîbayta bi dewletê û federaliyê ve nîne elaqet bi keltûr û eqliyeta mileta ve ye. Dîbayt bi xwe bi reyê min tiştekî gelek medenî û hezarê bûye. Yêdî derfetek bo me hemiya rexsa em qiraetek cidî bo mujtemeyê xwe bikin çunkî netîce geleka baş bî. Bes em gîroyî ne yanî 24 Bila bila gîro bî çêtir e ku tu nekî çi cara. Yanî em gîro ne em bermayikên şer û ceng û û karesatan in. Em ne împeratorî ne û herrifî ne, em ne dewlet bî ne. Em em heta nûkê nalin ji ber dagirkirinê. Ji ber hindê jî derdê me bi xwe giran e. Ji bilî ku dîbaytek hezarî û medenî bîye, ji bilî ku zimanê demokrasiyê tê de hebî û qebîlkirina yê beramber, evê dîbaytê tiştekî gelek muhim bo min got ku 35 beramber 65. Hizra xwe bike tu kek Samî li Kurdistanê ku ne dewlet e û 96 sedê îslamî û ku çend hate serê me, 35 sedê ji xelkê Kurdistanê wek eyne ez dibêjim Li gel hindê bit sîstemê hikûmraniyê subehî an sîstemê giştî, sîstemê ilmanî bit. Ev bi xwe bi xwe dê wekit em îadet qiraata bo komelgeyê xwe bikin. Yanî mana wê heta nuke me komelgeyê xwe neniyasiye. Heta nuke me bi duristî temas û teamul li gel nekiriye. Bes evê encamê ez wek nivîskarek an siyasetmedarek derîvek bo min rexse ez îade nezer tê de bikim. Ya duê Ew her du berrêzê ku tê de beşdar bûn ji ber ku di mukewinê siyasiyet sereke di Kurdistanê bûn. Ewan bivê nevê dê li ber çav xwe kirin wan tişta. Û ya ji hemê muhimtir, întibaekî gelekî îcabî li ser me Kurda da kesên biyanî bo nimûne ew sinael qerar in, ew kesên tesîrê li siyasetê dikin ya îqlîmê û nîvdeletî. Mîdya îro dewrekî sereke li dinya hemê dibînê bi taybet satelayt. Meselen qenatê Rodaw an qenateyên RT ev e vê gavê li herêmê hemê yê navdar in. Wextî dibînin milet înqilabata dikin, milet nizanin pêl şer'iyetê dikin, milet çi dikin û çi dikin, lê miletekî wek me serarayî van tengasiyan dîbayta diket û dîbayt li ser sîstemê hikûmranî yanî siyasî ka gereb bereb elmanî biçit an bereb usuliyetê biçit, wî demî ya ji min ve em ê mesajekê digihîne xelkê. Yanî em nabêjin hema ev ê pirsgirêkê me hemî çareser kirin. Nexêr gelek biradera cihê sohbeta li gel me kir got manê xelk ji ber ratiba dinalit û qeyran e û ma hawara vê ye. Ez dibînim reyê min heker me di van 25 sala de îhtîmam me bi fikir û felsefê da ba, me bi seqafê da ba, me bi edeb û hunerê û şano û sînemayê û nivîsînê û sehafê û van çîroka da ba, ev mişkilêt îro hemî eynî nedibîn. Bes çîkî me nekiriye, çîkî me digot ne demê wan e, hindek tiştê dî xwe li ser me ferz kir. Tiştê dî çi ye? Bêtifaqî, şer, lêkdan, Îrhab, ew tu dibînî îrhab ji vê dinya hemî hat xwe bi ser me da da. Bezandina yasayê, binpêkirina yasayê, eva hemî hat di xiyaba çi tiştî de? Di xiyaba wan tiştê ku çiyan me ciwantir pêşkêşî xelkê bikin. Zor can. Bele. Mamosta Samî, Mamosta Sabrî dibêjîtin em paşmayê şer û cengêyî ne, lewma ev rûket bîtin her eve eger bîtin ku ez ne digel boçûna te bim tu ne digel boçûna yê dî bî wextê te boçûnek got ez her êkcar bû Rab me ve û qebîl nekem û heta dîmayê cenabê te jî behsê hindê kir yanî boçî em dê hevdij bîn. Bermayekê şerî ne lewma heta vê gavê kar tê kirin li ser me. Em ne dewletek bûyne, me serxebûna xwe serxebûna xwe nebûye, me alayekê wisa nebûye ku nava hemî alayên cîhanê de bî lewma em wisa tê digihîn ku vêt ez dijî reya te bim heta ez hebim. Na na bibore berî Seyda îhtîmala bersivê did min dît ez tiştek dî diyar kirim da Seyda jî midaxilê bike. Boçî daîmen kek bilbil em dê hizra silbî kin. Boçî daîmen ez dihizir kim kek Samî ez ew dilê kevin an ez tu dilê kevin. Ev e amilekî nefsî xeter e. Çinku daîmen şer li ser me bûye, daîmen parçe parçe li ser me bûye. Ev bît ez sebebê serekî bî. Esbabê îctîmaî û nefsî û tarîxî gelek in. Bes mewzû ne ew e yanî yanî boçî xelkek an te an biraderekî hizir dikir Mela Bextiyar û Elî Bapîr dilê gidin. Ev e bi xwe bi xwe tu yê taqa silbî wisa belav dikî. Bil'ekis, Kurda rast e birakujî kire, Kurda nizanim çi kire, bes Kurda xwe gihandî vê qonaxê jî bi xwe parastî. Zor car. Yanî ne ne mutlaq e. Te çi ye? Dîtina min meselê bîrûboçûnê cida. Min ez pitir zawiyekê berê xwe demê ku ev e berî vê gavê tivî hebûne, ez gel hemî gel hindê ne ku ev tişte tivî berî hingî me behs qeziyet vê re. Ya duwê em behsê şêwazê Mewzû'en, ew la mewzû'ê hatiye terehkirin êk, ya duwê di wextê tête kirin, ew îlama bo tête kirin, ya duwê jî me divêtin wextê em keyn pitir taybet wextê tu em bînin em ê şerekê de, em bînin em ê ev rûke hev rûke ku duwelî û îqlîmî hey, ev rûke me destdana ev rûke çend ev şer'iyeta daxilî Herêma Kurdistanê de hey. Baş e pitir pêtiviye guhdana xelkê dê bo çi bîtin? Boyî pitir yê pitir jiyanayî ve girêda. Heke tu pêşkeftinekê Diyalogekê bînet arada û tu meqseda te pitir pê ew bîtin ku tu hindek kêşet miletê pê çarekeyî. Baş e, li vêrê em berêxwedanê di vî wextê hate kirin û ew mewzû hate terehkirin û û ev îlama xirek bi hate kirin heye rast e ev e mewzûekê serekî û ev reftareke ne ya Ya cihê xwe de bûye, şêwazê xwe yê Tu çi dibêjî? Cihê xwe de bû, pêt êkiş pêtiviyên xelkî yên vî serdemî bû? Ez ez ber em behsê vê noqteyê bikin. Ez ber vê çendê ez dibêjim heta vêga ku ez berê xwe demê ez hemî gava me gotê notê tu vê me dest pê kê bine ev diyaloge dest pê kê li van e. Kes dijî vê çendê nîne. Bes xelkê me xelkê me wek daxilî me kêşê gelekê tey pêtiviye serva rasiya vayne taybet Her du serkevdêt hizban e, cihêt biryar û qeraran e û şên nav xwe de zan giriftarî û muşkîlet kîrêdan e, pitir e ku bêjin di rehetiyekê da ba xelkê me, pitir kê ba piştevanê bîr û boçûnekê bi kar kir ba bo araste ketin bo ev qonaxê em em tê de borîn ku dê çawa xwe jê xilas key, îtîrafat tê de hatine kirin hindek tişt gelekê can bû bes ev îtîrafatane heykê ser milê xwe tavêt û ez ê li gel hindê bes çareka Ne ji sîstemê ne yê elmanî û ne yê wê te çi da xelkê te şêwazekî şêwazê îslamî te da xelkê te gote xelkî ka kî şêwazî aslan Yani xelkî kîş îslamê divêt xelkî kîş îslamê divêt. Kîş îslam e baş e ew îslama Siûdiye ew berî bike Selefiye Îxwaniye Erdoganiye tu tu divara ça dibînî îslamiyê me xelkê me yê dîndar e kîş Alî re berê xwe dê giriftariyê xwe yê Kurdî dê çare bin. Heta çi rade ew metirsîn û heta çi rade harîkar in. Ya dî elmaniyetê. Herê rast e me elmaniyeteke dirust heye li Herêma Kurdistanê. Herê ev elmaniyeta hatine nav me de em jî di nefsî pêngavê Ereba û yê dî havêjin ku wekî wa. Boçî mustalehê elmaniyet mamosta hema tu bêjî civakê îslamî hev dijî digel. Boçî? Çimku ew tecrûbe Ereb tê de jiyayî. Piştî rûxandina Xîlafa Osmanî hevdijî mabeyna du tewera çêbû, qewmeçiya pena bo çi be? Pena bo hindê be ku mesela îslametiyê û me gelek kes naîna û pêtiviyê ew diyeka elmanî û ya qewmî fê vê tebeniyê bikeyn û layenê îslamî ne got gotê dê tiviya careka dî zivrandina xîlafa û quweta me ereb û xirekê twê re ka xîlafa berê bi zivrî nebe. Ev şêwaz di her du ka dijateke wisa kir bi şiklekê tarîbûn teamul gel êko do kir. Ne reftarkirina îslamiye gel Elmanya wî şêwazê dirist wê tendiroz bûye. Yanî ne pêş çavnî ji xelkî de ye. Ne Elmanya vê şêwazê gel îslametiyê kir heş ku Elmanyetê dît rêt Ewropa ka çawanê tecrûba Elmanya heyî wî ê reftar gel kir. Elmanyeta Ewropa dijî dînî ne ku tu jiyanê xirekî bikeye derê. Bo nimûne ev e ke tu bênî geşek geşekirina Îslamê li Ewropa pitir li vê tê de kêm pitir li vê tê. Azadî derbirîna bîr û boçûnê ayînî û tayfetiyê Îslam pitir pitir li kî lê geşe dike? Pitir li kî lê azadî heye? Bes herê ew elmaniyet ev e ya li vîla înay? Zor can e. Nexê elmaniya me ya virê ya ereba înay pitir vêtin hema tu bîr û boçûn û rayê boçûnê te hîç mesele xwedayî tê de nebîtin eke tu dijmin î. Yanî tundrewê elmanî lî me çêbû miqabilî tundrewê îslamî. Zor can. Mamosta babet gelekî giring e lê de ez va peywendî wergirim birader Serhêlê ne. Evîn xan êvar baş. Êvar te xweş. Ser çavên min. Zor supas. Fermo. Xêra bina mamosta Darejî. Zor zor supas. Rastî sebaret diyalogê zimanî diyalogê li Başûrê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê rastî me pêdivî. Li ya hey li hemû li hemû hikûmetê bes zimanê diyalogê bi kar bînin. Bes e tundûtîjî, dawakarî bîna mamostayê berê te ye, mamosta han bidin. Zimanê diyalogê ne giring bo nimûne wekû ereb wekû tirk wekû faris. Em bên me başûrê Kurdistanê ne, me kurd î. Me bi xwe gelek binciyayî bû. Ez bo nimûne ragihandinê me yek bûye her yek dê dijî yek axivî hek hemû kurd bîn hemû birayetî bîn hek hizbeke dê tundûtîjî li beramber yek axivin dê xebera bêjne û heta behsî diktatoriyatiyê dikin binemaliyê dikin ev e diyalog niye herêma Kurdistanê diyalog debî zanî çi tê ya me hemû destê xwe bêxîne nav destê yek Debî me hewl bidin dijminê xwe kore bikin, dijminê xwe serşor bikin bi diyalogê. Nimûne wekû biraya. Em hemû hewl bidin bes ax belê. Belê. Te pisyarek hebît, heger dire navê te pisyarek hebît, taybet sebaret evro ke elmaniyet li Kurdistanê dê çend şêt cihê xwe ket. Yan jî pisyar ew e, boçî dema tu kesekî dibînî bîr û boçûnên elmaniyetê serî wî de hebin, Resen civak dê hevdijî wî bît û layekê dijî de em evrûke yê belkû gelek iş me yê bi dest û pêt xwe revît parey det û heta dîma yê çît li welatekî elmanî jiyanê dibete serî. Yanî du tiştin hevdijî têkin. Bo bo. Wellahî ew nizanim ev e Kurdistana welê hatî. Em ez bê meşekî dewletê xaricî dijîn, me ez wekî dewletê erebî dijîn, me kurdîn bi xwe bijîn, zanî ku bijîn, bijîn wekî kesê bisilmanîn, nivêja xwe bikin, rojiya xwe bigrîn, biçine minberê aynî, nivêja xwe tê de bikin, bêne mala xwe meçin elmanî bîn û îslamî bîn û niza çi bîn, ev e karî ne, me ne ne erebîn, em ne tirkîn, em ne farisîn, em kurdîn, kurdîn da. Zor can e Evîn xan bo çi nete geşt. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed kerem ke. Baş û بەڕێزم. سەرچاوت من زۆر سوپاس. وەڵای دەزانین کێشەی ئێمە لە کوردستان یاسا نییە قانونێکمان نییە هیچ قانونمان نییە بەلێ. ئێستا قانون بە کەیفی خۆیانە دەرێ الاقوی یاکل ضعیف یانی بە قوتەکان زەعیفەکان دەخۆن ئێستا سەرۆکی هەرێم سەرۆکی ئەوە قانون نییە ڕەئی کاک محمد کاک محمد ez bawerî me eve gelek carê dijî te vî bernameyê de ew babete got ez ricayê cenabê te dikim tu babetî vegirêdayî bî babetî vegirêdayî bî yanî bi tiştekê dî vegirêdayî nebî dûrî babetî eve me behsê yasayî niye me behsê kesekê elmanî nava welatekê îslamî de çawa em dê civakê xwe keyne civakek ku yê em bêjîn tewazinek hebît gelêk ne 95 sedê îslamî bît û em li vêrê bi revîm çîne welatekê elmanî babet eve ye. Nizam tu maye digel me yan ne? Axir ya هیچ یاسا نییە برا برا بەڕێز یاسا نییە لە کوردستان هیچ یاسایەک نییە ئەیە مستەفیدە ئێستا وەکی ئەڤین خان لە عایلەکی بارزانیە مستەفیدە زۆر سوپاس بۆ تە کاک محەمەد جێ ببورە لێ بادینان ساتیان ئەم بژین ئەف بەرنامە نەجێ هندێک و مرۆڤ پاوێشتە یدی و خود گەلێک و دو سافی کەت ئەو گۆڕەپانەکە دیا سیاسیە ویا لێک خلاص کردنێ مامۆستا سامی مامۆستا سەبری مامۆستا گەلێک بەحسی هندێ کرد کو مادەم مە دڤێتن جڤاکەکی عەلمانی هەبیتن ڤێتن مە تەقەبلا ئێک و دو هەبیت مە بۆ برادەرا ژی گەلێک گوت یەعنی ئەمل ڤێرێ بەلکو گەلێک کشمە و مە دیت بەری چەند ڕۆژا ژی یەعنی چەند هەیڤا پێلا کوچکردنێ هەبوو ئەف خەلکە تو بەرەڤ کی ڤە چی خۆ کەسەک نەچوو سعودیێ خۆ کەسەک نەچوو نزانم ڤە وەڵاتەکێ دەردورێ تەێ عەرەبی یان یێ ئیسلامی حەتا بۆچی خەلکێ مە قەبیل ناکەت و لوێرە هەنێ ژی یێ چیت بەلکو بەلا لە دەف مبیت حەتا دیانەتە خۆیت گوڕیتن کو بچتە سەر دیانەتەکەوە بەس بێتە قەبیل کرن. بەلێ بەلێ وازحە مدڤێت یانی تەییدەن بۆ ئاختنا تە و کەک سامی یانی کە حکومەتا مە مولزەمە ئەدائێ خوە جێ بەجێ بکت تو هەر ڕۆژ دی بایتەکی ژی ساز بکی di ne li ser hesaba xizmetgozariya te bit. Çikî wezîfeta dewletê, hikûmetê em zan çi ye. Bes em bêjin bila ew jî nebin hêcet, yanî hikûmet an milet hema bê îtîsal bimînit, bê diyalog bimînit. Nexêr, vê jî bikin û vê jî bikin. Çikî miletê zindî hêceta bi xwe çênakin. Li barareta nagerin, miletê zindî berdewam dibin. Vêca Bo nimûne DAIŞ bi ser me de hat. Xwe nabit em hemî birrî xwarê xeste bên girtin, merkez bên girtin, medrese bên girtin. Nexêr, divêt em berdewam bin. Di eynî demî de eskerî jî di şerê xwe berdewam bit. Mexseda min, wextî ez destxweşiyê li van dîbayt û semînar û huner û edeb û çand û keltûra dikim, ez nabêjim yanî bila hikûmet şolan e. Nexêr hikûmet mulzem e edayê xwe yê fermî. Ew ku pê bîye hikûmet ew ê li ser milê xwe eda kit. Wekî dî mil bi mil bila ev çalakiye berdewam bin û kek Samî jî îşaret pê da. Yanî mefrûz e nota da ev tişta hatibe kirin. Bes çunkî tecrîbanî bî ji çiya yekser bo bajêran yanî te dî toj bîn û hindek teqeluba çêbîn. Zor. Ya dîtir miletê me heq e, miletê me nizan Elmanya çi tişt e. Û miletê me Rast e. miletê me bi duristî dînî jî negehişte. Yanî ne miletê me bi tenê. 22 dewletê Ereba nizan dîn çi ye. Ya şon ve dîn nivêj û rojî ye. Heger mufekkirêt baş bên, baş di nav îslamê bigerin, hema îslam xwe elmaniyet e. Bes îslama siyasî ya ku ev sed sala ser hildayî ji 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 zemanê berî Hitlerî yanî ji Ixwan el Muslimîn heta nûke ew ji vî neke îslama siyasî ye. Îslama siyasî her tiştî terxan dikit bo projeyên xwe. Yekî ji wan muxaletatên mezin ku ez dibînim xedr tête kirin, wextî dibêjin kek bilbil Elmanya yekser ew tercüme dikin tu eyê xelkê de kek bilbil milhid e, kek bilbil zindîq e, kek bilbil kafir e. Ev e guneh e. Çi care êke Elmanî nabêje te êke Musulmanan êke êzdî tu kafir î. Nabêje te êke bêdîn jî tu kafir î. Ev e mirovê mirovê lawaz daîmen tohmat dine xelkê. Mirovê xirab, mirovê pîs, mirovê baş bit ji xwe şerm bit tohma nate kesekê. Elmaniyet ne dijî dînan e wek kek Samî jî şert dide. Elmaniyet serbixwe ye ji dînê. Yani tu tu dijî êkê bî ferq e tu bêjî ez halê xwe de tu halê xwe de. Vêca heger ez gotina te temam bikim. Sê dewletê li dinyayê heyîn, sê new'ê dewleta. Dewletê di Elmanyê teyîn. Tu feqîr bî, tu axa bî, tu kî bî, tu melik bî, tu tu kehenût bî, qanûn serwer e. Tu kî bî qanûn serwer e û û alavên alavên azadiyê û raderbirînê û qanûnê diyar in. Bo nimûne hilbijartin. Wî demî de hikûmranî tê te damezrandin. Nasekitê tu kurê kê yî, tu ji kî ji bina malê an tu ji kî ji dînî. Wî demî tu wek benî Adem mukerrem we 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 kerremna benî Adem. A vê gavê tu biçî dewletek Ewropî, tu bilbilî, pêşkêşkerî vî bernameyê, tu da sala mînê wêrê cinsîya xwe digirî, dê bî endam perleman. Nabêjin bilbil ka eşîra te, tu ji kî ji bina malê. Îzen ew welatê te ye, wextî sehkê te rengê te esmer boyî nexembit, rengê te spî boyî nexembit, rengê te zîwan boyî nexembit, wextî zimanê te kurdî boyî nexembit, wextî tu îbadeta îtîqada te îslam bit an zerdeştî bit an êzdî bit boyî nexembit, Îzen li wêrê tu merehebî, welcome. Bes wek te gotî 22 dewlet in û îdîa bi diyanetê dikin lê netayicê tu eksî diyanetê ne. Ji ber hindê jî xelkê me heke bizanin no ke Elmaniye çi tişt e. Ez li ser vê min berê û dengê bi rêya televizyona te dibêjime xelkê me Elmaniyet ne dijî dînî ye. Bisilmanê siyasî we dibêjin, dibêjin Elmaniyet dijî dînî ye. Lê Elmaniyet yanî îhtîkam bo eql û fikir û ilmî ye ne zêdetir. Bo umamiyetê ye. Zor can. Û Risale Îslamê jî her ev e bîya. Zor can. Mamosta Samî, ev e miletê me em bijîn taybet Kurd Herêma Kurdistanê pitir ji 95 sedê belku em Îslamîn û dîn û diyaneta me Îslam e. Mamosta dibêjît heta vê gavê em id Îslamê negehiştîne. Em dê çawa xelkî di Elmaniyetê gehînîn? Û kî dê şêtin vê nama Elmaniyetê gehînî te xelkî? Heke tu sehkeyê me hemî heftiya mamostayên ayînî yên heyînî li ser mînbera belkû nêzîkî yek demjimêriyê bû xelkî taxivin û dibêjtin hêşta em id Îslamê negeştîne. Baş e kî dê kî dê em em çi bû Elmanya dê çêkê heta bêtem xelkî tê gehînin. Dirêjî bê ne bes Îslamê. Ma em id Êzdiyatiyê geştine. Zor can e bes em ê behsî civakê xwe bikin çimku taybet ev em bijîn ya Elmanetî û Îslamî bû. Kak Bilbil yanî muşkîla me yanî reftarkirin mesela Îslametiyê di wextê hatiye çarçovê siyasî de û herwesa Elmaniyet bê hevrikî her du ka teswîrekê gelekî kirêt dayê ku du yanî hevdijîyawa bû egerê hindê. Yanî ne Elmaniyet bû rêk bû xelkekê me hezra xwe di Elmaniyetê biket û dê ça da guncî gel gel ku tu parastina dînê xwe bikey çarçovê Elmaniyetê de taybet me du tewerê Elmaniyet heye Elmaniyeke heye tundrew ew berî vê gava got çawa me Îslama tundrew heye eyne Elmaniyetê jî tundrew heye ew petir şerqî hebûye li Ewropa ev tişte nebûye bes me Elmaniyeteka diye hey fesl dîn an dewle qesd pê çi ye? Yanî çarçovê rêxistina dewletê de nîne merciiyetek ku kesek an jî dezgayek xwe bikete wekîlê xwedayî ew ser hemî tişta biryara bidetin bête ev biryare ev tiştê xelet e çunku xwedê hot bête he. Qesdayê bes pê eve ye ew Elmanya ku di feslê dîn eyn dewle. Ema weka dîtirê hemî binemayet wê yêt Elmanyetê pitir da guncît ew îslametî bo edaletê bo bo yeksaniyê bo ku fire. Ayîn nav de bin û fireh wexta Lê qebûlkirin hebî, boçûnên cuda cuda bin, diyalog hebî. Eke biçet usûlê îslametî de mişrab herekata nîne, ez ê qas bes wekî îslam behs dikim, bes ew ê ku bi kar înay bo îdeolojiyekî, ew îdeolojiya bo merem û mesalih û hevrikiya xwe hatiye bi kar înan, ew mişrab wê nîne. Eke erebekî li daxilî Necd, bi egerê hindê selefiye wehabî bi xwe bi kar îna bîtin di wextekê de ku de ji bin zilma Uthmaniyetê û Safawiyetê miletê xwe biparêzît û bi xwe bikite dîn û netewe her du ka pê biparêzîtin, ew vê gavê ne muşkîla min e ne bo min dîn e. Ez vê gavê kurd vêrê. Herwesa eke li Misrê bin bin ewdiya îstîmara Brîtanî Hesen Benna fikrek û îdeolojiyek îna bîte ça miletê xwe rêzgar ketin, şêwazê Ew ew nixalê danay ku bo hindê bo wî wextî dana bîtin û vê gavê jî ew her serdê biçin ew ne muşkîla min ew naçe bîtin ez vê rêkê bigirim wek çareseriya kêşeya xwe ya kurdî ew ket vê rê bida bikim naçe bît ez wextê bimê îslamê re'sa hizra min çît an fikra Hesen Benna bît an jî ya Mihemed Ebdulwehab bît an jî ya Îranê bît Îran ya ku şiyay pitir bi mesela Wîlayetel Feqîh û piştîngî ew tetewera canibê siyasiyê fiqhê fiqhê yê şîî Pitireke dubînî bi heş kevin de heta vê gavê pitir yê girêde bi masalehê neteweyê Îranî ve. Ew heta vê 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 gavê geştê hindê ku Wîlayeta Feqîh êkêş dîmahiya wê em neşê vê tarîxê xelekê bêjin bes hemî bo hindê bû wextê dîtî Ereb ba û piştingî Tirkî hevrekî ser minteqê de heyikî viya îslametiyê kete rê ku ew xwe bisepînî to ew seytara îslametê destê tu yî to bî sulta destê tu yî dabîte. Ev hevrikiye eyê bi xwe şêwazekê dîtîye ku Da guncîna ayin aya yanî ayin û û her wesa gel netewa bête parastin bi xwe ev rêkeya girtî ev ke parastina xwe ya kirî. Ew ke Erdogan bi xwe bi kar tînît her wesa. Her wesa eke tu bînît esas de Erdogan ser milê kê hatiye? Ser milê saf yê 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 Tesewufê hatî. Tirkî ne îxwanî lê heye ne ne selefî lê heye çi ev ev tundrewêdî hemî lê ne berî vê gavê. Ev hatiye di ara de. Dewleteke Elmanî ye û ser ew dît yêt yêt Sovyetiyê taybet ya Seîdê Nûrosî ku ew rike geşek û geleka mezin peyda kiriye ser milê tuwê hatiye hukimî diketin û çi kiriye parastina hindekî dîn wesayê girtî wek şexs û kesayetiyeke eke tu paqij bûy ew tu biçe çi mensibekê dezgayet hukûmî de tu mirovekî rewşta exlaq bî Ew rewşta exlaqê te dê gendeliyê rakin û dê pêkvejiyanê û dê rihm miletî hebîtin. Ev e henêra îslametiyê ye. Wextê çarçovê vê muesesa de rêxistina Elmaniyê çêkî Ewropa ev e her du gelek dibine. Harîkarê tin dê milet dê geyte qima e ku bêjin dewleteka mîthalî ku tu şî pitir pitir edaletê de bête kirin. Bes em kurd vê gavê Baş e wextê em bînê îslamî an wextê em bînê elmanî. Baş e elmaniya reftarkirina elmanî jî hebû Ataturkî kir berê hemiya û serkeftinekê şiklekê tundrew û diktator û hemiya bi xwe şûyê girt ereba jî. Baş e ew elmanî bû. Elmaniya sepandina netewa xwe ser ser milete. Baş e elmaniya me jî eynî li ereba jî ev ê kirî. Herê baş e divê Kurdistana em bîne wê de jî. Baş e me Kîş kîş bi herduka cudatir ji bo hene. Me ema Elmanyekî wekî yê wayê hey ku eve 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 40 û 50 sal e yê bi navê Elmanyetê ku bi navê û qewmiyetê bi navê Elmanyetê xwe sepandî ev rû ke cihek ku destê xwe dirêjkirine îstîmarê ku careke dî Ewropa bêtin we qirtar ke ji betalê neteweyî. Ev Elmanya me divêt. An jî me ew Îslamiyê divêt. Ev ke ma qutka yek û du ve. Ew ke yek hewalet xwe bite nî Rûsî, yekê dî bite nî Emrîka de bêtin ji zilma Îslamiyetê xilas kedin. Baş e me Îslam em wextê ev ke wê wê diyalogê de. Baş e me tiştek diyar kir bo xelkê xwe ku em bînê eve xeletî û eve başiyê Elmanyatê eve ne û ya me divêt ne eve eve ne ha eve ye da guncî gel gel meşakilên me Kurdî Îslamî ew tiştekî nade an em umûmiyat axiftin û dîmahiyê te xweş axift û min jî xweş axift û me çi jî neda kesê. Bes bo îsbat bikin bo alemê ku berxwe de em gelê Kurd û em dê şên gelê jîn. Baş e aslan nuqta xalis serekî her destpêka DAIŞ hatiye vê heye rast e muşkîla me Kurdî me pêkve neqebîlkirin ser astê diyanetê heye. Heye rast e me ser aslê elmanî û îslamî gelek najîn me muşkîla wê heye. Bira me ne pêk jiyana hizbatiye heye eslam. Yanî vê gavê muşkîla me Kurdî bi eslan di va Ez dihême ser ne pêk jiyana hizbatî lê da vê peywendiyê wergirim û dê vegerime bi dev te mamosta. Peywendiyek me hebû ez barê me kak Xandî ye. Êvar baş kak Xandî. Ez demeyek ji bo ji bira. Baştir ser çavê min. Destxweşiyê her du mêvanê te zor berêz dikim. Zor zor spas. Bila bawer ke em qet kêmiyet îslamê ne. Belê. Weke hikûmet me hikûmet Musulmana sembolke xwe İslamê duristayî bi rê ve nabetin. Kes İslamê bi duristayî bi rê ve nabet? Hikûmet İslamê nake em bira bawer bike. Ez em xwe hikûmet İslamê ne bes mişkile ew e ne elmanî dike ne hizbet İslamî dike ne bexir bexir hikûmet İslamê nake em bawer bike roz bêjtin ew berê seydê berê roz got alem Musulmanetiyê nagihîtin. Eger Musulmanetî genç bûne bira kes dengê xwe nede bi hizbet İslamê ne bi tên bira we dînî jî dikin û mirov jî dikin. Zor can. Em dê vê peywendî wergin çîne nav birê. Êva kî digel me bû min ji bîr kir navê wî. Kak Rêkêş kerem ke. Kak Rêkêş fermo. Kak Rêkêş. Alo, selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo seyda. Dest xoş li bala me dikin çi dest birêz. Zor zor supas. Berdewam be seyda. Bele. Seyda berêz xêret me mêvana dikim. Taban bikarînana Elmaniyetê û rengê ka Elmanî çawa di nav Kurdistanê de dewrek heye di nav zêrê de yan jî ser babetê we. Taban yan dek feqere min têne zêdeyeke min ser wana ji binê dê min çi dînî ne bibore. Belê. Yan kê seyda İslam warê jiyanê ye. Yanî eger tu serke serdemê pêxemberî israr xwe dil ser bin renge rast e kes neşêtin wekî wî biketin. Bes ya diyar kirî ku İslam iqtisad e, İslam siyaset e, İslam warê civakî ye. Ev ê tenê hemî warê jiyanê vedgirîtin. Ya duê Elmaniyet li dest me ta radeyeke mezin redkirina haşa Xwedê ye û Quran û sunnetê ye. Renge bi nimûne hey her kesekê li dayrekê eger vê gavê nivêjeka durist kir û dua biketin destê xwe bilind ketin. Renge dê sata xistin û elamet îstîfham çine ser serê wî. Heger xwe dilsozekê sed sedê jî bîtin bes çunkî yê nivêjeka bi rêk û pêk ketin kesekê ew ê diye dê hindeka xistin bûçin. Memnûnê te me kak Rêkêş. Bîneran em dişîne vê nav birê û vegerîne timamî. Gel me bin em gel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bû temamiyê. Mamosta, cenabê te behsê hindê kir ku di nava Herêma Kurdistanê de hema her giyanê yek du qebîlkirinî ne û her hizbeka hebî dijî êdî ye. Lê mala Bextiyar et êk em bêjîn et peyveka xwe de dibêjîtin nava wê dîbeyta berî çend roja hatiye encamdan ku dibêjîtin Şîna ku em gula û berî tivenga bideyne yek û du gelek xweş û lew tiştekî gelekî baş e ku ev rû ke em dîbeyta saz keyn û gelek rûyn nexwarê û boçûnên me heker êk elmaniyê jî bît êk îslam bît lê dîmayê em bêjîn wek heviyek he êk du qebîl kirinek he bîştin zemanê gule û û berê ku du ver rawistanê xilas cenabê te çi dibêjît ew deme xilas yan jî wext bû divêt ew 24 salê çûyîn jî me îstîfade lê nekir 24 salên dijî divên. Êk ser astê hizrî ev her çend em destxweşiyê li waxivna he dikeyn yanî tebîî ye bes em bîne esasê kêşa me vê gavê eke dibên ser astê fikrî pê tiviya çende bête kirin bes heye rast em teqebila axaftina û televîzyona ve çend me vêt û nevêt me heykê televîzyon hizbekê hey te vêt û nevêt dê behsê te ket û ez ê behsê te kem û tu dê behsê min key. Me çi rêkê dînî em dê ku tu teqebila vê çendê ken ya ser me ferz bû vê çendê. Bes heta çi rade guh lê lê kirin vê guhdan bû vê çendê te ken û çat bite biryar heta çi as evet bite bite rêkê bû çareseriya kêşa. Baş e çend ev kesa kenalet esmanî û mesûlêt me hemî gava hemî şêwazê axivnê şerê birakujî nabîten ev rike êdî xilas ev rike em berev qonaxeka dî çîn û pê tivî behsê dewleta kurdî dikeyn û peyve jiyanê dikeyn û pê miletê dî û diyanatê dî hemî ev ya hatî tara da. Bes herê boçî şelel. Digirê ser astê rêxistineka diristayî ku îtbata vê peyvejiyanê diketin ku ew e sîstemê siyasî ye. Ya dijî êk biryar e beramberî ev ke hevrikiyê ser me hede. Çend metirsî me hene ser astê eqlîmî. Me çend astê duwelî ev rûke ne ya dijminatî, çend xwe berhev in ev rûke. Ku êkemîn car e Rûsî û Emrîka ev rûke bi ne êk re'î ku pêtiviya hebûna Kurda bît ya girêdaya bi hebûna mesleheta wat minteqê de. Û çend ev rûke Çend dijminî jî gelê hebûnê bûne êk. Em çend metirsiyê dayne ev rûke bil muqabil de xirê ya eqlîmî ser astê eqlîmî çend ev hevdijiyê dixwe we xirek û hêlan berê xwe de Tirkiye û Îsraîlî yê xwe nêzîkî Îsraîlê kiteve Tirkî. Ev rûke Îran û Tirkiye xwe nêzîkî yê kiteve. Ev rûke Tirk û Sûrî Beşar Esed ev rûke bi rêka Îtîfaqa Cezayîr Kurdê me yê tirsî cayek kurdî Îtîfaqa Cezayîr bi zivrî teve. Herê baş e ev e hemî yê arada û yê kartê hemî nêzîkî î bin. Ne diyanet û ne elmaniyet bû ê di vî wextî de yê wa şerê dînî bû û şerê kufrê û ewdiyê bû va ser kurda de yanî kar tînin. Herê boçî wextê ku bû qeziya kurdî ev e hemî tişte neman û nêzîkî î bûn. Herê baş e em kurd beramberî vê. Em bes razî bibin hindê em ê ku teqebil bikeyn. Yanî em bi xwe bikeyne keyfek ku em gulat ê ku dina werkeyn. Yanî bo me ne kêmasî em behsê vê çendê bikeyn. Nebît tu vêya bêga ev astekê wasa hedef bibîtin me bernamecê xwe ser astê daxilê hebît û berhev bîn. Ka dê ev hevrikiya eqlîmî û ev mesalehê tu wa dê em ça îstîfadeyê jê keyn dê ça xwe şerê we parêzîn û dê çawanê cihê xwe keyn di vêrê de. Em dê ça rêkeftinekê keyn Dî ew rêkeftinê di Ewropa dibînin ku hêgirtineke kurdî minteqe hebîtin ku pitir jê derekê aborî bi hebît do ew dewleta têtin xwe bi rabigirîtina û hêgirtineke daxilî û demokratê cihê xwe bike di ew şên piştevaniyê bikin û da şên kine nimûneke di vê minteqê de û îhtîmalê bidine ser me û bên cihê xwe di vêrê de bikin nav me de çawa parastina Yabanê kir û pêş ê xist û çawa li Elmanya kir û pêş ê xist em dê çawa keyn me çi beramic hene bo vê tivî em çi vê qonaxê de me bo vê karkê bira ew bike. Ne bi hindê ku em vêga şinî ka piştî 24 sala bêjinê wela baş e hema diyolêk em gelê ku dibixwîn teqebulê ku dikey ne bi gula. Zor can. Mamosta Sebrî, kak Rêkêş dibêjîtin elmaniyet li dev me yanî redkirina Xwedê û Îslamê yanî heta vê gavê Dev kê? Li dev me Kurda yanî li herêma Kurdistanê bêjtin her kesekî elmanî bîtin te jî vê gavê we got mamosta her kesekî elmanî bîtin dev me ev kese yê dîr e kesekê kafir e kesekê bêdîn e kesekê heta dîn fikre ew e bes ne rast e ne rast e bes boçî wisa ye. Ne niyasînê têt. Tu çawa serê deriyê li gel tiştekê dikî? Li dîf niyasîna xwe. Wextî tu xelet biniyasî, tê xelet serê deriyê gel kî. Heke te durist niyasî, tu durist serê deriyê gel Me kesêt elmanî li vêrê nebûyne ku bo me diristayî bidene niyasîn. Me viyaba çi heba li vêrê ku dirist vê elmanêtê pênasa wê bigehînine civakî ku ev rûke civak serederiyeka saxlem di gel biket. Yanî wextî ez dibêjî me xelkek hizir dikit eve sedsalan dewlet û me sîstemê siyasî heye û me sekterê cuda cuda Bes eve sedsal pitir em hebûn yanî hebûna me gelek Em nebîne wek Qeware em nebîne, em heyî neyî sê parêzgeh ji Iraqekê bîne. Ez ê ser wî mewzûyê bes min vê ez tiştekî muhim bêjin vê rê bo xwe bo bînerên me. Elmaniyet fesl dîn an dewle ye ne fesilkirina dînî ji jiyan û komelgehê. Lê kî vî dîayetê bidî fi Elmaniyê ve têlit? Îslamiyet siyasiyê tundrew. Bila wazeh bit ev ev manşetê hene. Elmaniyet aşkerayî dibêjit ez Fesl dîn ji dewletê dikim. Sîkolarîzm ev e mana wê. Ne munticê me ye heta em wek xwe pênase bikin. Munticê xerbê ye. Sîkolarîzm, elmaniyet yanî cudakirina dînî ji desalatên dewletê. Lê îslama siyasî çi dîayê bidî elmaniyetê ve diket? Cudakirina dînî ji jiyana me û ji halê me û ji dinyaya me û ji rabîn û rûniştinê me ne rast e. Ev ê bextî ne. Ji ber hindê wextî ew tenzîrê bo vê fikrê dikin, gelek kes di komelgehê kurdî de dê cih tirsin, dê bawer kin, dê bêjin eûzûbillah. Lê aya wisa ye bi xwe? Nexêr ne wisa ye. Elmaniyet ne wisa ye. Em şûn sê saetî bo te behsa Elmaniyetê bikin, îhtîmal e zûmayekî bêje wela bas Elmanî me. Xwe ev xwe ev kesê ku xwe bi Elmaniyetê jî tîne derê dibîtin, ew jî diristahî tê negehişt bin ka hedefa wa û ana bijîn nama wan a çi ye. Da bi wek dî bêjin, Demokrasiyet wek mefhûmekê bi hezaran salan kevn û munticekê xerbê dîsa ve. Te 22 dewletên erebî tên li dorê me. Te dewleta Osmanî ya kevn û Tirka nuke heyî, te dewleta Farisî û Îranî ya nuke heyî. Ma demokrasiyetê tu mîkroskopî jî lê gerê dibînî? Mana vê xelet tê gehiştine. Ji ber hindê xelet peyrew dikin. Xwe heke bivên jî neşin. Ji ber çi neşên? Ji ber wan eqîdê daêxistiye wê wan serê xwe de çêkirî. Tiştê bo min xerîb ew e hindek tiştê di îslamê de heyî gelek vekirî wazih e lê ev xelket qifl dikit. Yê di ilmîn daxistinê. Serekî yanî vêga wexta Seyda Sabrî behs jê diketin. Diviyam jê ferq kên îslam minazara wê çi bû ew binemayet yetiyet ilmaniyetê û ma beyne herekat îslamî ka çi tewzîf kiriye. Bes min vê xala îşaret pê dan. Dibû te hiç wazihtir kim. Yanî danerê ilmaniyetê hol yo çi dibêje dibêje ilmaniyet meqseda me pê ew e islahkirina mirova bî ku em zivirin dînê. Berî wî 900 sala Selahedîn Eyûbî çi gote? Ma Selahedîn ne em şanazî pê dibin Kurd û serkirde û İslamî. Eddîn lillah wel wetan li cemî. Dîn bo Xwedê ye, welat bo hemiyan e. Û pê ve were. Quran nabêje la ikraha fi dîn. Quran nabêje de qul a'malu fe seyara Allahu amalekum ve rasuluhu vel mu'minun. Quran nabêje ve nefsun ve ma sewaha. Quran nabêje qul ya eyyuhel kafirun. Quran nabêje iqra bismi rabbike ellezî xalaq. Ehsa qelemî dikit, eqlî dikit. Ev biraderê îslama siyasî, vêca ez tehdîd nakim kî îslama siyasî. Selefiya cîhadî bit, selefiya ilmî bit, selefiya nizam çi bit, yadî bit, cemaet tewhîd bit, ensar bit, talîban bit, nusra bit, qaîde bit, daîş bit, em tehdîd nakin. Nisbetî me ew masderê xwe dikine yek. Her çende masderê ji gelek ji wan e tebrî e. Wextî ew peyama xwe muxleq dikin. Redda yê museqif dikin, redda yê alim dikin, redda yê mesîhî dikin, redda yê êzdî dikin, redda yê cihî dikin, redda yê bêdîn dikin. Ê taban meyzerê dê çêbin. Zor can. Em hêj hêj piçekê de bite wazihtir. Belê, kurtî de ez peywendî ve. Em baş e. Ma kê Ibn Rushd îstîhad kir? Nê Ibn Rushd yek ji elamêt îslamê ye. Ma kê Ibn Sîna îstîhad kir? Nê Ibn Sîna vê gavê fikr û felsefayî Ibn Rushdî hemî Fransa li ser ava ye. Ma kê Ibn Miqif sot? Ma kê Hellac kuşt? Ma kê Suhrewerdî kuşt? Ma kê û kê û kê û kê? Eve namî Samed bin bi navê Îslamê. Xwedê gote bila çar dewletê dora we we dagîr kin. Xwedê gote Daîş bila ji vê dinya hemê bit bi te bi Kurda ve. Xwe di nav Kurda de peqînin. Zor can. Mişkîla me li Kurdistanê kek bilbil geleke cidî. Mişkîla me li Kurdistanê ne diyanet e. Zor can. Em divê peywendî wergin dîmahîk peywendiya demê min gelekê çîdin. Kak Xalid êvar baş. Êvar baş kekê Bilbil. Zor zor supas ser çavê me. Ez dest xweşiya bernameyê te dikim. Zor supas xer û seyde. Mêvanê te dikim. Memnûnê te me. Aya noke ew şexsê ilmaniyet Belê. çi dibojin bo îslamî? Elmaniyet çi dibêjît bo îslamê? Belê em zanin îslam çi dibêjit bo ilmiyanê bes elmanî çi dibêjin bo îslamê? Zor can. Memnûnê te me. Mamosta Samî. Elmaniyet çi dibêjît bo îslamê? Bi tivî em du xala jê ferq kîn. Elmaniyet mayê xwe te naketin tu îslam bî tu çi tiştê heyî. Wek Ewropa min behsê em du gelek jê ferq kîn. Ez her terkîzê ser vê Ez dê her hême ser wê belê. Ser vê xalê gelek bikeyn. Ev hevrikiya çêbûyî ku berovajî çi di îslametiyê de bête têgihiştin çi di elmaniyetê de bi. Ew hevrikiya destpêkê piştî Ew xîlafa Etmanî çûy û vê gavê îstîmar minteqê de hemû hebû. Her du la bizav kir, qewme çiya û gel cephê îştîrakî bûne. Û îslamî pitir Siûdiyê wextê hate di arada 32 de pitir bi bernamecê re'smaliya Ewropî ve hate girêdan. Eva her du ka viya heykê ji we seyterê ser waqi'ê Şerq Ewsat yê bi taybet ya îslamî ku jêderê di xaz û gaza li vêrê hebûne, heykê tebenniya fikirekî ke ev tebenniye ser esasekê yê eslen yê aborî hevdijî êk bûne, Karînana îdeolojiyata bi kar îna dijî ê ku du bes merem jî meseleyê îqtîsadî bûne, pişt wê Rûsya, Îtîhad Sovyetê Rasiya ya dijî Ewropa bû ku hevrikî bû ser minteqê ser du sîstema yê îştîrakî beref yê çi tiştî beref yê re'smalî. Bes ku layenê qewmeçî hevrik bûn gel îslamiya, îslamiya şab navê ku eve elmanî ne dijî îslametiyê ne. Ev şêwaze reftar gel kir, bê ku biçine nava roka Elmanî û tecrûbeyê li Ewropa çawa çêbûye û çawa çawa bi rê ve diben û qezda we pê çi ye wê Elmaniyetê, ev hizra xwe divê danakê bes berhinde wî divêtin xesmê wî, ew hevrikê wî sahê de pê tiviye wê rîsalê bigehînît û wê kar ser biketin ku di ew nemînît û şiya jî Îslametî bi ser ew dê re'smaliyê ve şêt şiya qewmeçî saqet kîn û gel cephê îştîrakî çûn. Ber bi çeçin çimku lehenê qewmeçî ku navê Elmanya data nî çimku cephê Rûsî bûye. Cephê Îttîhad Sovyetê hemî ew meseleka ya ya îlhadê tê de bûye. Ber bi çendî eve bi wê jî hat hev wî şêweyî. Menayê Elmaniyet di bêrê de. Ya ya mintiqa ya ya Şerq el-Ewsat da. Vê jî nefsî reftar gel hindekê ku Îslam sebebê şikestina me xirekê hebe vê jî ev xîtaba kir da rêkê veketin pitir piştevaniyeka ya ya derekî bi xwe bînîtin beramberî Îslamî da pitir şêt ew sultê wergirt. Bilfiil jî sulta we wergirt. Zor. Çimku nîva ew çêtibû ji Îslam yekê bêdayê tûrê da. Zor. Mamosta. Eve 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 xeletiya têgihiştina yanî karkirina fiilî ye. Em mat naverokê de heta vê gavê me nedîtiye elmaniyekê bi şêwazê têgihiştina Ewropî heyî di Şerq el-Ewsat hemiyê û kar kiriye bo sîstemî. Aha. Pisyar li vêrê ew e mamosta. Her tiştekê li welatên Ewropî yan yên elmanî çêdibîtin zî welatên îslamî werdigirin. Boçî elmaniyeta li va welata zî em bêjîn negeştime û heker geheş bît jî werar nekir. Cenabê te dibêjîtin îslam di nava welatên elmanî de werara kirî û ev rûke em bêjîn di geşê de ye. Baş e boçî elmaniyetê di nava welatên îslamî de kar pê nehate kirin yan em bêjîn werar nekir û saxtir lê nehat. Bilmiqabil jî her tiştekê waviya yê hatî bi rêkên gelekên basît belku her me bi xwe em bibîne harîkar ku tiştê wa vêtin bête di vêrê de em bêjin her welatê di me de. Êk pêdiviyan bizanîn ku Ewropa tecrûba xwe ya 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 ku dibêjin tederruc ya hatî heta geşte vî astê ku Hêjta Elmanî zî tu bêjî bi xwe lê bi gehî. xwe bi xwe bi xwe yanî jê girtî û zanî teamulê çi dike û çawa dê parastina heta diyanatê xwe key. Hemî diyanat ev bike nav de heye. Be şiklekê tenduristiyê dihatî ji waqi'ê wa ji êşê wa ji kêşê wa ew ê geşte wê Pitir elmaniyet me'nayê muesseseskirina dewletê pitir yê bi vê ve girêdayî. Ema bîr û boçûnê te ku tu çi dînî, tu yê azadî naçêbît ev xwe dîfa ji te dike ku tu yê azad bî. Ku tu bîr û boçûnê te xwe de tu yê azad bî. Me dît ka ça Ewropa êkê elemê DAIŞ'ê milê pişta xwe ve kir û nîveka şari'ê ji dewletê dewletê Ewropa çû gote wezîr daxilîye ça tu tu wekî eve elem piştayî ve û daxilî Ewropa de bêt û biçîtin û tu zanî eva çanda ya tundrew e. Gotê qanûnê heqê doyê me ez heşî nakim bes qanûnê heqê doyê û heqê wî çi henişim û çi bikim û çi lê bikim. Mena elmaniyetê pitir ew çi ke dewleta muessesatî ku edaletê cêbecê biketin rêka muessesatî ya welê kirî ku ya zabt û rabit kirî ku edalet hebîtin ew nîmeya dîr e. Bes min xaleka dî ya ya girîng vê de heye. Ew Pêtevî çi tiştî ne? Pêtevî da zabta mujtemeyê yê elmaniyetê, pete ser dewletê muessesatê tirsa ya ya qanûnê bûye ev zabta kirî. Bes feraxeke daxilî heye ku em bêjin îslam vêrê da, ku em muhtacî wê feraxê ye ya ku îslam dê pê tejî ket ew jî bîrûbarî bi Xwedê. Bilmiqabil me bîrûbariyê bi Xwedê vê hey bes bi dewleta muessesatî me nîne ser şêwazê Ewropa. Yanî em temamkerê têkewdû neke hat û çû. Ev ruhaniyet û ev girêdana Xwedê ku tu bikeye wa ew ku bêjin muraqib ser xwe û tu bo Xwedê va muessesata bikey tu dê va muessesatê bê fesadê xelekê tu paqij key ber çi ku tirsa te ji Xwedê ye. Gel zabt û rabita muessesata ew ke li Ewropa hey eker vê ku bi nav mintiqê îslamî de çêbû da bite qimeta dewletê herwasa ev Exlaqiyatê li vêrê nav Ewropa de heba da zabtawa û tekalîfê serf ken gel zabta muessesatî ku pitir uqubat û û û û ew ku dibêjin hiraseka geleka muşeded ku da ew edaletê zabit ketin ew ew feraxa li we hey ew muhtacî wê bîr û boçûna îmanê ye bes evê çi eleqete pindeyî ne ew îdeolojiyatê îslamî ku hevrikî gel ê ku do diken û me'reket ketin bi navê Xwedê û dewletê çêketin bi şêwazê dewleta Xwedê û gel yê dîtirê û nevêtin çi netewe dê Ne tewe hebin, ne çi îdeolojî hebin, tu vî heykê dî seqafa wî, dî îdeolojî tu wî dewletê ser wî resm kir û ser wî şêwazî ew bi te egerê hindê ku dîn bi te dijî hebûna însanê ye. Zor ce. Mamosta Sabrî, bi kurtî heker cenabê te bersiva min det. Heker hat û elmaniyetê werar kir û pêş keft. Tu dibînî em dê tûşî şerekê bîn ku şerê elmaniyetê di geliyê îslamê tê. Bi kurtî di nava welatekê de wekû Herêma Kurdistanê. Na ez wisa zer nakim. Ez size dikim elmaniyet divê bête xwendin. Xelkekî dî Heker hat û em bijîn em geştine hindê ku. Elmaniyet ne nefereke weta şerekî ser bidêt. Zor can e. Bes heker welê hat ku ez û tu bûyne kesên elmaynî. Ez û tu bûynê mamosta bûyê û gelekên dî ji civakî bûnê. Dê bî te kêşeka me digel ayînî dê peyda bî. Wî demî dê ne kêşe dê çêbit. Wî demî dê du mela li ser menberê bijin ev e kafir e zindîq e dê tên te kujin. Ew ne muşkîla me ne ev e. Ma ji vê kêşê mezintir heye. Muşkîla me me divê demokrasiyet bikin elega de bi xwe bînin. Ya ji me vê kirin. Em ê Elmaniyetê dikin elega de înin ne wisa ne. Elmaniyet proses e. Prosesek fikrî ye, îctîmaî ye, dehan sal e. Heke li Ewropa sedan sala bit, bila li dever dehan sala bit hêdî hêdî. Em mefhûmekî zemenî ye yanî yê demî ye, bi demî ve girêdayî. Xwedê Teala wazihê gotî gelek tişta de. Yanî ev diyaloga navê bi remcê te diyalog zehk e. Xwedê hîwarê li gel Ademî kirî, li gel pêxemberayê kirî, li gel Salihayê kirî. Li gel Îblîsiyê kir. Û ev îslama siyasî ya tundrew hîwarî nizanet. Îca li vê derê de ez wan nûnerê şer'î yê Xwedê nabînim. Xwedê ne dijî hindê ye tu dewletê bi eqil birêve bibî. Adil Zahir nivîskarekî ereb e gelek tiştek la dibêje. Dibêje eqlî îktîşafa Xwedê kir. Eqil tac e tac. Dibêje hîn bo jî nahê nav eqle îdare jiyana xwe bikit. Bira eqil dewletê birêve dibit. Îro ez û tu neyê berî 20 salan in. Duhok ne berî 20 salan e. Bîra me tê tu li vê duhokê heft tebeqê bilindtirîn avahî bî. Ma ne we? Belê. Ê vê gavê heft tebeqê alem şerm dike tu tê. Bîra me tê tu li vê duhokê ev em herçî xelkê duhokê ne me me jineke pantaronê dît berî 20 salan. Nexêr. Ta seliyekê ber dinê li van kolana. Noke ya neke tebî xwe eyb e. Îzen Elî bin Ebî Talib ya gotî bes ev xwe tê nagihîn. Elî bin Ebî Talibî gotî zarokê xwe bo demek dî hînê tînin ne bo demê xwe. Lewma wekî xwe fêr nekin. Demê dî iPad dê, înternet dê, camîe dê ên meqseda min. Di vê derê de madem guherîn heye, ev sunneta jiyanê ye. Ew rîbare neyê duhî ye û ev şeve neyê duhî ye û ev Seydayê Samî neyê duhî ye û ez neyê duhî me û tu jî neyê duhî. Bînerê di me jî neyê duhî ne. Heta duhî top û tare deyna te ê ku dib RPG Mele Bextiyar rast bêjit. RPG li berê ku du seknî bîn. Îro çinê ku du hembêz dikin. Sobehî di îtîfaqîya jî gelê ku dikin. Dinya hosa ye hatî. Bes em bêhna me teng e. Bersiva wî biraderê ez hez dikim bi cumlekê hosa bidim. Elmaniyet rêzê li hemî edyana digirit. Xwe feres nakit, xwe pêşkêş dikit. Xwe pêşkêş dikir. Dewlet bê te birêve birin. Piştî hingê dewlet wextî tu neşê şerîetê bo min xizmeta hewelatî bikî. Tu heke dewlet bî lazim e tu bo min xizmetkariyê bikî. Heke tu xwe bikî hukmekî îslamî we manayê nake te tu bêjî wela bas xizmetê nakim. Ava Seydayî gotî hukmê lahotiyê berê nîzamê teokrasî tu sîbera Xwedê li erdê û hema çi bidê wek te bit. Heta Osmaniya jî melayet me bi ser de bir banga Xezayê gere çi Zor can. Mamostayê min dayê min bere bila xelk xwe netirsê ji Elmanya heker cenabê te peyveka dîmahîkî hebît. Xwedê peyva min dîtina min yanî me çi kêşek ma bi vê gavê da. Bet bêtir berhevî bû vê çendê hebî çimku ev ke gelek zanayet mezin yê alema îslamî yê berhevî ve çin ku dê ça da goncînê gel wê fikra dewleta muesesatî ku nav namayekî elmaniyeteka ku dijî dînî yê bo alemê diyar ket çarçovê dînî bi xwe da. Ferq ken mabeyna dîn wek eleqata te digel Xwedê û hizr û bîrê te ku tu yê azadî çênabîtin vê êkê bi quwetê îmana te bêtê di vî şiklî bît û vî şiklî bît. Çimku madem eqlî ye, madem têgihiştin xeyala însanî ye, îzin însan ji însanî ferq e ku têgihiştina xwe bi gel Xwedê biketin menayê Çi neta çi gorîna demî bîtin çi ya ya dewlet minteqe ji bo minteqeyê bîtin çi ji feterat bîn heykê bi şêwezekê xwedê diyeytin kes neşêtin alemê bi da gujin gel qalibekê û eqliyetekê ku têgehiştina xwedayê de bît. Pê tiviya evet muesesa rêxistina dewletê diyê bikevîtin û heykê têgehiştina xwe bo xwedê û her çarçovê diyanete ku Rebbil Alemin bo înaye ve hemî ev diyanete harîkarê tê ku dûne hemî ser hindî de ku niyasînekê bes heykê şêwazekê gel Xwedê reftarê ke ku niyasîtin pê tevî em vêne kîne muadila dîtirê de ku jiyana me mesalehet ku îdara dewletê ye mesalehet mujtemî ye ev mesalehên mujtemî pê tevî eqlî ye û her wextê ser zemane tevî bi şêwazê wî demî reftar gel bête kirin Gel exlaqiyatê îslametî tê de bêne parastin. Mamosta ker cenabê te peyveka dîmahî kê Ez bes hez dikim miletê me û biraderên me hemî em pêk ve em hizra xwe di van sala de bikin. Ev sala nakokiyên mezin heye navbera îdeolojiya te de. Êdî em wek xwe namînin. Iraq wek xwe namîne, Sûriye wek xwe namîne, Rojhilat wek xwe dibit nemîne ta dibit. Yek ji îhtîmaletên mezin e xerîta bên guherîne. Îzen em êdî hesab bikin, em êdî em êdî neyêne xapandin. Ne bi navê dînî, û ne bi navê meselê şiarê neteweyî û ne ne bi şiara te. Em heke bisilmanetiya em wesayê mezin bûyîn em ê dibûyîn. Bes pa em îmanê bi eqlê bînin, fikirê bînin û ê ku te qebûl kirine. Zor can. Mamostayên berêz zor zor spas bo hewe herduka ku hîn mêvan bûn gel me rûniştin gel hewe cihê serferaziyê. Belê bînên hêja xoştivî vê çendê em gehiştine dî bo hinka xeleka evrûkeya bernamê hewayê rojana êvara badînan hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekên dî yên vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.